cenazê ciwanekî li bajarê Ceramanaya Gundawar Şamê kuştî hate dîtin. Ew ciwan doh ji alî çekdarên nenas ve rast hatibû gullebarankirin, di encamê de di cih de jiyana xwe ji dest da. Li gorî çavkaniyan ciwanê 37 salî ji Gundawarê Başirê Kobanî û çend salan li Ceramana weke parêzer kar dikir. Li bajarê Sehnayayê yê Gundawarê Şamê dîmenên çekdarên girêdayî desthilata Şamê hatin weşandin ku ala durziyan dişewitînin û li hemberî wan wekî provokasyon bikartînin. Ev jî dîmenekî pir li ser medya dijital hatiye belavkirin. Tê de duruşmeyên cihadîst û mezhebperestên avêtin. Hevdemî vê xwepêşandanê êrişek li dijî xristiyanekî yê herema Sehel el Xab pêk hatiye. Di bûyerekê din de li Humsê bi dehan tundrew beşdarê xwepêşandanekî bûn, li dijî zarokên mezhebên Elewî û Durzî duruşmeyên mezhebî qîr kirin. Her wekî li bir jî tê dîtin bê çawa çekdarên girêdayî desthilata Şamê êrişî ciwanekî durzî dikin, wî îşkence dikin. Çavderiya mafê mirovan Asûrî ji eşkere kir ku kemînekî li ser riya Swêda Şam 7 zarokên dinên durzî bi destê desthilata Şamê hatine kuştin. Bi vî re di nava 4 rojên borî de 109 kes ji durzî, sivîl û desthilata Şamê hatine kuştin.